79ê yekem korala Duhokê bû hatiye dirustkirin û beşdarî me kir li Festivala Muthenna li sala 79ê. Bi xweşhalî ve em yekê derçûyîn. Em emrê min 12 sal bûn hingî li wêrê. Destpêka min bû ku gel tîpa Duhokê. Rastî wî wextî Mamosta Dilşad tiştekî gelek gelekê muzîkê mezin kir. Di wextekê kêm de tiştekî gelekê baş kir. Em biçîk bûn gelek ez bûm kak Mehdî bû, kak Cemal bû, kak Nusret bû gelekê dî bûn ez neşim navê hemiya bêjim kak Emar bû meselen. Em sê çarek iş me em li def mamosta Welîd Xalid rehmeta Xwedê lê bît ku berî çend heyveka emrê Xwedê kir. Em li defî ew mamostayê me bû. Em biçîk bûn neşat medresî. Ewî prova bi me dikirin em fêr dikirîne musîqê û ew dikirîn mamosta Dilşad hate wêrê em dîtîn kêfa wî gelek me hat. Em jê girtîn çend kesek û em birîn tîpa Dihukê pêk îna. Sala 78ê wê ve yanî grûpeke mezin Duhokê çêbû, grûpa Kuralê çêbû li Duhokê. Serkêşiya Mamosta Dilşad Mihemed Seîdî fetrê û yanî bîr hat nêt min ku gelek cûre festîvala li salê 78 û 9 pişikdarî hatine kirin ser mistewayê Iraqê wek mehrecanat Qutrî û pilêt baş jî dest xwe veîne wek muzîka devera Behdînan bi şêwazekî nî bi tewzîakê nî bi serûberekî nî. Piştî mamosta Dilşad destpêkê koral çêkirî, Tiştekî seyr bû ku harmonî û polîfonî kirine di nav denga de deng tiştekî zanistî pêşkêş kir ku li Mithenna li bajarê Mithenna diyariya êkê bi dest xwe veyna. Piştî hingî tîpa Duhokê çêkir. Ew ê tîpê armanca wê muzîk bû paşinkê stran. Armanca wê muzîk bû Yanî ku zanista muzîkê strana me kirasekî dî yê zanistî bikete ber strana folklorî û ya wekî hevçerx lê ketin û hindek xetê dî yê harmonî û polîfonî û evan tişta bikete tê de digel amîrê rojavayî ku mil bi mil tiştî wa stranê dewrûberê me û ji wan zêdetir jî bîtin. Yanî wî demî em şên bêjinê salet 84ê 83 84ê muzîka Duhokê nav û dengê xwe hebû li seranserî Iraqê belkî em şên bêjin seranserî Rojhilata Navîn. Mamosta Dilşad tewzîfa wî gelek geleka can bû. Her muzîkjenekî dîv şiyanêt wî nota musîqê dayê. Yanî ne hemiya ji têyek li da. Sê çar wekî sê çar grûpeka bûn. Keman êk û keman du keman sê her yekî hinde tişt li dan. Bes dûr şiyanêt wî. Her yekî dîv şiyanêt wî ew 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 notet musîqê danê. Ji ber hinde tiştekê ciwan derket. Heke belkî ew di wî wextî de destpêkê me ew şiyan hemî nebîne ku em hemî tişta lê bideyn. Destpêkê taben me nota nedixwend destpêkê. Destpêkê nebû note. Bes piştî tîpa Duhokê hatiye danan. Çend saleka yanî bi saleke du sala şinîka mamosta Dilşad bi xwe dewret musîqê bi me vekirin nota nîşa me dan. Bîdayetê notê nîşa me dan, nîşa hemiya dan û yanî kirewekî tiştekî îcbarî her carekê meselen çû ba Bexda û hat ba ve hingê dewam li wêrê dikir. Hat ba ve vêt mînhacek dabû me vêt me xilas kir ba vêt me temrîn li ser kirin. Bes pa bedaxewe em em jî berdewam nebûn gelek ser notê. Mane li wêrê bêje hema ev ê ev ê piçekî fêr bûy bîdayetê li ser wan nota çûne. Ev ê dî yanî gelek ji wan neman li ser notê. Hema hem em bara pitir me bi guhî Musîqe ji ber kir û me li da. Rastî musîqek bû wî wextî, nûke jî tu ku xwe bideyê. Hîngê bîra min tê mamoste Dilşadî gotî piştî 10-15 salê dî şinîka dê dibe musîqê gehin. Wextê me ew întac û ew berhem me dikir û me tescîl dikir, em tu wê tewzîa musîqî nedigehiştîn. Û bi rastî jî wisa bû û ji vê rê silavê min bo Doktor Dilşad Mihemed Seîd hene, destê wî maçî dikem. Ku wî esaseke gelekê baş ji hemî nahiya ve bû me dana. Yanî li bajarê Dihukê wekû dibêjin tîpeka geleka berkeftî bû di wextî de. Hingê musîqeka gelek ser şikleke akademî bi rê ve bir. Ekîd mamosta Dilşad bi tirê nebû. Yanî sala 78 û nehê wextê hatiye Duhokê û ev gence xir vebûyîn. Sedased mamosta Dilşad bi tirê nebûyîn. Hindek heval û birader gel bîne. Mîna Bedirxan Tahay, yanî gelek dostê mamosta Dilşad ye. Birayê rehmetî Tehsîn Tahay. Mamosta Cemîl İbrahim İsa rehmet bîtir. Mamosta Selahedîn Salih. Gelek birader hebûn. Ekîd tewessulatê pê hatî kirin. Hemiya jî ez bêjim tesewira min yanî ya ji nêzîkî dixwe dest pê kirîn ku bikêşine di vê grûpê de û hêdî hêdî bi carê belav bû xelkê zanî îtir xelk çûne di nav vî sîstemî de yê grûpê. Wek dabeş kirina muzîkê û awazê muzîkê û her tiştekê muzîkê ve girêday tenê mamosta Dilşadî çêdikirin. Em lêderê amîra bûyîn. Wextê strûdek an stranek çêdikir de rolê min dete min, rolê orgê detê, rolê kemana detê, keman jî neştî vê gavê êk xet dê çin mîlodiyekê dê ezif keningî hêla êkê hebû, hêla duê hebû, hêla sêyê hebû. Yanî kêm firqêt musîqê teyn ku sê hêla lê didan. Da dete kemana û her wesa amîrêt êd bayî hebûn wekî seksîfonê, wekî klarnêtê, wekî ev tişte tîpê heta trampêt me îna bû tîpê de hebû. Her êkî evan amîrêt ez bêjim çeloyê du çelo mamosta Dilşadî zanî ser van amîra hemiya hebû. Wextê te zanî ser hebît dê zanî çawa dê parça muzîkê bo çeloyê çêkey. Parça muzîkê kîşkê dê bo seksîfonê çêkey, dê bo klarnetê çê, bo gîtarê çêkey, kîş soloyê. Ewî zanî ka amîr çawa ne ji ber hindê tişiya her êkî rolê wî bidetê û em hemî pêk ve wextê me ezif dikir em hemî zanîna Dilşadî bû bes lêdana me bû. Berhemek bo hunermendê yê Duhokê hat bo çêkirin bo hunermendê rehmetî Tehsîn Taha. Û Ebdula Zêrîn bû û Eyaz Yûsif bû û Şakir Mihemed Emîn bû. Her yek ji wan du stran bû hatine çêkirin, berhemeke taybet bûye wan e. Yanî wekî tiştekê hemî stranên folklorî jî bûn barabtir hemî. Strana Nêrgiz Nêrgiz jî straneka folklorî ye ya rexê me ye. Mamosta Dilşadî e'dadeka can bo çêkir û tewzî'eka can bo çêkir û ew stranbêja eva ev stran gotî. Ya Mesîhî bû, navê wê Necat bû, Necat Ebdulmesîh bû. Ew ê fetreka dirêj di gel tîpa Duhokê kar dikir. Ew stran zor zor meşhûr bû. Narîn hey narîn bû, nêrgiz nêrgiz bû, loçvan û hero mero bû, domî hind û bizinin bû. Gelek bûn bi rastî. Ereba Bahrapitir nedigot tîpa Duhokê, digotîn tîpî nêrgiz nêrgiz. Ew bewan meşhûr bû, zor zor meşhûr bû. Bîra min tê carekê li heflek konsertek me kir li Bexda. Me nêzîkî 5-6 strana dibêjim bîra min tê me pêşkêş kir. Xilas bû dûra me. Taleb kirin got tîpa mûsîqayê Duhok ji serî bû me careka dî van strana dubare bike te ve. Hindî bi wan xweş bû. Salê heştêya mesela ew strana wek tak ku gelek meşhûr bî ew bî bê fetrê. Ew strana Nêrgiz bû xanimek hebû navê Necat Ebdulmesîh. Ez nizanim yanî çawa peywendî tîpê kiriye û wê fetrê û hate trezê tîpê de bû endama tîpê. Bêca nizanim bi çi rêk peywendî bi çê bîne çê nebîne bo vî astî an jî li Duhokê an jî rêka biraderekî tir bi zebet min melumat serînin. Îtir ew yanî bara bi tirê şin birde ku navê xwe heland wê fetrê Necat Ebdulmesîhê bi strana Nêrgiz Nêrgiz. Ev xwe tîp hat bo çêkirin bi koralê. Koral ji jimareka kiça pêk hat bû. Ku dengê wan wek harmonî çêket, vêça dengê wan dabeş kiribûn ser dengê stîr, yê zirav, soprano, bas, tînor, basê zalama bû em me gel digotin. Bo dengê kiçka her komeka ya kiçka bi şêwazekî digotin. Belê Di nav de jî dîmahiyê stranbêj jî bi kar înan, wek Eyaz Zaxoyî heta wek Şakir Akireyî strandanê û stran jî gotin. Nisbet wê wan sala jî bi rastî gelek yanî Yanî regezê me di nav tîpa Duhokê de hebûn. Delaletê hindê ye ku çawa bêjim seqafeta hingê gelek tiştekê baş bû yanî. Yanî nûke bi zehmet îhtîmal e tu rabî regezê me di nav hindek grûpên musîqê de ew mala wan ku qebîl bikin. Bes çinkî hindek îtîbarat hebûn. Em wek aîlekê jî bûyn rastî wek mirovê têk jî bûyn gelek tiştekê normal bû. Duhokê wekî tu dizanî li minteqa kurdî hemî teqrîben tebiet eşaîrî ne li vêrê. Bes çi wekir meselen tîpa Duhokê gelek kiç qeste bikenê bêne wêrê de hemî rêveberiya ya ya tîpê yanî çi ku rêveberiyeka ya dirist bû û çavdaneka gelek geleka baş bû ew ew kiçê tîpa Duhokê de hemî me gel me bûn me hesab kirin wekî xişkê xwe wekî mala xwe em di wê tîpê de wekî malekê lê hatibûn wekî aîlekê lê hatibûn hemî her cara em çûbûne festîvalekê yanî heke êk ji me zanîba êkî ji derve axiftinek jî ya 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 kutiye kiçkek ya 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 tîpa me em çûn me yanî me bersîngî wî digirtin û me xwe lê da me me şerê kirin li Bexda sera sera kiçê tîpa Duhokê. Duhokê berî hingî tenê ûd hebû û keman amîrê dî hebûn ne wekû nebûn bes rolê xwe nedidît wek tîp. Belê mamosta Dilşadî ev amîre hemî pêkve wek tîp dane karî ku bîte grûpek. Heta tomarkirinê hemî stranê tîpa Duhokê her mamosta Dilşadî tomar dikirin. Yanî awaz çêdikir, peyvit înan, tomar jî dikir bi rekordera û stûdyo heta stûdyo jî wî çêkiribû. Bi zanîna wî ku em me harîkariya wî dikir, belê hemî rêk rêka wî bû. Ji ber hindê demê mamosta Dilşad çûye ji dervey welatî tîpa Duhokê nema. Heke mabî jî ew hêza mamosta Dilşadî ku mosîqa Duhokê kiriye di mêjûya Kurdistanê de ew muzîk nema, ew stran, ew sirûd nema. Tam piştî em hatîne ve grûp bi şêwazekê dî an bi êkê dîtir hindek fişar ser me hebûn bi rastî ji layê rejîma kevin ve hindek şola vêdiya hinde tişt îhtîmale wan hez kir wekî wa bîtin me we nedikir bi rastî. Me dizanî ku ev tîpa dihûkê heke mamoste li çat çû çênabîte ev bi rastî. Çimkî ne tişteke dê bêjîn fabrîqeke memeleke tu dê midîrekê dê îniyê îdarî dê bite memele bi rêve bide ke midîrê wê çû reîsê wê şerîkê çû meselen. Ev e meseleke hunerî ye. Çi kes cih çi kesê dî nagirî tu bi vî şiklî bi rastî. Me êk mamoste Dilşadê heyî. Me bes êkê heyî li Kurdistanê cihê rêz û îhtîramê hebû me wextê Navê wî tête di mêşkê me de em zanîn muzîka kurdî tête di mêşkê me de. Zorbey stranên me yê tîpa Duhokê stranên folklorî bûn. Stranên folklorî bûn muzîk bû hate çêkirin. Yanî ew muzîka hate çêkirin, ew tewzîa gel hate çêkirin ne ya wê bû. Şinîka mamosta Dilşadî bi şiklekî akademî ya bo danay. Yanî heta tu wextî de bîran bitetin rexne li me dihate girtin. Yanî gotî ev çi musîqe ew e kiriye gel vê stranê Nergiz Nergiz an lê li we su ev e çi ev e. Bica me digote mamosta Dilşad me digotî yanî xelk gazinda dikir dibîjtin ev e çi musîqe ye ev e çi ew diye yanî we guhartî gotî ne gotî nûke dê bo ne xweş bîtin gotî bes wextek dêtin di bo geleka xweş bîtin. Gotî nûke çi li defa tiştekî xerîb e gotî bes di wextekê din Gudî bi wa geleka xweş bîte û fe'len ji bo sa derket. Ez çi bêjim kes û kara keçikê lê lê em kirîn wek dîn û hara dela lê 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 em înayne ber firûtê keçikê lê lê çav tê tarî kirin para dela lê lê lê. Her fîstevalekî ser mistewayê welatê Iraqê hat bakirin. Em em beşdar bûn tê de. Her münasebeka ser mistewayê Iraqê hat bakirin û ser mistewayê ew ê Qotrî jî hat banekirin tîpa Duhokê. Ez çend biştim te baştirîn tîp bû li ser mistewayê Iraqê. Yani tîpê dî mesela tîpa Musîqa Silêmaniyê baştirîn bû ya Duhokê bû mesela bi tewzî bûn yanî. Rexê cinûbî ev tişte nebû tewzîa musîqê wisa bi quwet hebîtin yanî backgroundekê xweş li gel musîqê hebîtin. Hemî mîlodî bû. Di wê fetra tîpa Duhokê kar kirî û ew muzîk derketî gel wa stran strana stranê folklorî tiştekê nîbû çavê xelkekî nîka li musîqê ve bû. Yanî heta berî hingê musîqe li vêrê me niyasî hema tembîreke, odeke, du aleteke me çi cara li Duhokê me nedît bû grûpeke mezin pêk ve kar dikirin. Çiku karê yê yê kom gelek gelekê cuda ye ji karê ku tu du nefer bî an sê bî an an çar bî. Notoyekê piştî sereldana pîroz çêbî li parêzgeha Duhokê. Şimdi me te yek du biradera peywendî gel min kirin ku ahangeke mezin li Duhokê bête çêkirin. Kak Ihsan Amedî bû, zam Kak Fehîm bû. Yani ew du sê biradere bûn peywendî gel min kir ku ahangeke mezin di Duhokê peyda bîtin çêbît. Ê taf ê fetrê jî te ne amîre mabûn esfê ne barega ne mabû tişt ne yani bi zehmet bû. Em mayîn min îtisal gel hindek biraderê me kir bi rastî supasî ve yanî wan biradera gelek singê xwe înat meydanê da û fetreka nî jî bû piştî serhildanê kesê nezanîn di çi bî çi nabîtin piştîngî min peywendî gel wana kir ew hatin feqîre yanî em şikil mecmua bûyn me hewl da Temînê baş me kirin. Li şanzdehê heşt sala nod û yekê teqrîben heft heşt konsert me encam dan li parêzgeha Duhok. Eger tîpa Duhokê neba, min çiş muzîkê nezanî. Eger mamosta Dilşad neba, min nezanî hunermendê çawa ye. Ez gelek tişta fêr bûm, wek musîk, wek kesatî ji mamostayê xwe Dilşad Mihemed Seîdî. Tîpa Duhokê bo min dirist qutabxaneyek bû. Dirist qutabxaneyek bû. Yanî ev a ez fêr bûyim ez li wêrê fêr bûyim. Ev tabi'ê ez pê meselen pê ezf dikem Kurdîya ez pê ezf dikem min ji wêrê wergirt. Ez muteesir bûm bi mamosta Dilşadî. Bi esfa mamosta Dilşadî, bi şûlê wî kirîn, tevzîa wî kirî. Yanî guhê me pitir li mûsîqê ve bû, hemîş tîpa Duhokê.